ev mi diyarî ji bo dayîkên heta dawiya emrê xwe guhên wan li derî çavên wan li rê hemû dayîkên me hemû dayîkên bi dilêş pirtûk diyarî wan e. Ev hevok ez nabixwînim jî ev jî adiya min bû. Roja ez mirim dema paçik li serê min girê dan di guhê min de gazî kirin û gotin te derdê felekê jî bîr kir ez ê dîsa bibêjim na. Îja li herêma Kostê de dijîn û gotinên pêşiyan an jî peyvên ku jinên wê herêmê bi xwe re wekî mînakekê wekî xwe îfadekirinê ji xwe re digotin çi li ber guhê min ket min hemî girtin. Min tu car û tu car ji pirtûkekê an ji ciyekê negirt. Ji bo ev gotin neyên bîrkirin wenda nebin. Heke ez gotinekê ciyekî de bigirim, ciyekî din pirtûkeke din bigirim, tu wateyê wê namîne ji ber ku ew hatiye got. Berhemên vir şûm ez binivîsînim jî çi qas ji destê min tê gotinên pêşiya êdî ez tevê nakim. Çi di barê min de hebû min hemî li vir bar kir. Xeleka xeyalên bê esman de hene. Ez son naxwim dibe ez bîr bikim. Dibe pêşçavên min birevin an jî peyv hat demê di ciyê xwe de cî girt. Helbet ez ê bikar bînim. Lê ne bi wisa be min di wê herêmê de çi bihîst min ji xwe li vir nivîsî û qeyd kir. Vir şûm ve divê ez tiştekî dinê bikim, tiştekî din biceribînim. Bi ziman û heş û daxwaz tiştên dinên bînim ziman û binivîsînim. Ji bo vê yekê min ti ciyekî nenêriye hemî gotinên dayîka min in. Dayîka min jî ji wê herêmê wekî dayîkên dinê. Yani dayîka xwe dibêjim dibe ku dayîka min jî bi nava civaka xwe da û bi kesên dinê re bi axaftinê ve derxistibû. Dayîka her kesî li ber dilê wan şirîn e, dayîka min jî şirîn e. Lê jinek serwext bû. Dema nûdem hezek edîtoriya pirtûkê dikir û min pirsî got wê demê wê bajarî bijînkek ew qas zane got hinkî gorî civata te pir nîne. Min got na. Çima na? Hemî stranên dengbêjî bi devê dayîkan hatiye gotin û îro edebiyata me deyîndarê wan e. Hemî gotinên pêşiyan sedî nod û nehên wan jina gotin. Ser mêra jî bêjin bi ciyê xwe de têr û tijen e. Ser jina jî bêjin di ciyê xwe de têr û tijen e. Hevokên wan mên e. Gotinên wan ne yek alî ne. Mînakekê bidim. Edebiyata me de de civaka me de jî dema qala jina dikin bi bûyerek bi tevgerek mêranê wan nîşan didin. Nabêjin ew jinek serbixwe bû. Ev karê ku kir jinanê bû. Dibêjin jinek wisa bûn û mîna mêra bû. Gotinên wan jî nêr in. Ji ber vê gotin ku bûya jina dorfirê ye. Zêde zêde dorfirê ye. Yani dilê xwe de tenê yek aliyê nahewîne. Ew dayîk e, ew mêr jî diwelîdîne, jinê jî diwelîdîne. Ez ji xwe re dibêjim hemî çi qas aliyê me yî feminal yani aliyê me yî jinane hebe ew qas aliyê mêrane tê de heye. Her duyan di bingeha xwe de bikartîne.